Dem baş, ez Mehdî me. Perwerdehiya HTML û CSS'ê berdewam e. Îro civîna me ya nehan e û em ê behsa image'an bikin. Image yanî wêne. Erê, em binêrin ka wêne çi ne û em çawa dikarin wêneyan di nava HTML'a xwe de bi cih bikin û bi kar bînin. Ji bo ku em bikarin wêneyekê di nava HTML'a xwe de bi cih bikin, em dikarin elementa image'ê bi kar bînin. Ev element bi vî rengî xwe ya dike, yanî tagek vekirî heye lê taga girtî tune. Yanî ev taga vala ku me behsa wan kiribû berê, em tagek vala bi kar tînin û dawiya wê jî me wek ku me got tune êdî. Vêca di hundirê vê tagê de em dikarin source'a wê diyar bikin, yanî adresa wêneyê em dikarin li vê derê dayînin û em bêjin em wêneyek dixwazin, yanî vê tagê û paşê jî di hundirê wê de source'ekê jî yanî wek attribute terîf bikin û adresa wêneya xwe bidinê, êdî ev wêne dikare di hundirê HTML'a me de cih bigire. Ji bilî source ku wek wêne me got me adresa wêneyekê dayê, em dikarin ji bilî attribute'a source'ê ku em dikarin adresa wêneya xwe li vê derê terîf bikin, her wisa em dikarin attribute'ek din bikar bînin ku navê wê jî alternate text e, yanî heger bi her sedemê adresa wêneya me şaş be yan jî wêne xerab be ku em nekaribin wêneya xwe bibînin, vê çaxê ew alternate text yanî teksta cihgir li cihê wêneya me tê nîşandan. Elbet em di nava HTML'ê de binivîsin li wê derê baştir xwe ya dike, lê ez pêşî vina li wê derê em hinekî bi hev re lê binêrin, paşê em ê herin ser HTML'a xwe. Attribute'ê din jî hene ku em dikarin li wêneya xwe zêde bikin, ew jî dirêjahî û panahiya wêneyê ye. Hinek wêne hene gelek mezin in, yanî pîkselê wan gelek zêde ne û êdî di hundirê rûpelekê de xwe nakin. Ji ber wê jî em dikarin dirêjahî û panahiya wan yanî jî size'a wan diyar bikin. Mesela li vê derê em dikarin bêjin heger mezin be em dikarin li gorî dîzayna xwe panahî û dirêjahiya wêneya xwe diyar bikin. Wek mînak li vê derê min 500 û 600 daye, ev ne wek mînak in. Bi giştî elementa wêneyan yan jî image'ê bi vî şiklî tiştekî bi vî rengî xwe ya dike. Helbet em dikarin style'an jî lê zêde bikin û tiştên din, lê em ê hêdî hêdî wan jî bibînin û di nava HTML'ê de em bibînin ka çawa bi hev re dixebitin. Em niha herin ser edîtora xwe û li vê derê êdî em dest bi kodên xwe bikin dîsa. Niha li vê derê ji bo îro min du folder çêkirine, foldera 08 û 09. Di hundirê foldera 08 de min wêneyek daniye, navê jî wêne du ye. Em ê paşê viya bikar bînin, ez tenê dixwazim ku hûn jî bi vî rengî folderek çêkin û navê jî dayînin 08, wêneyek di hundirê wê de dayînin. Paşê me folderek din çêkiriye, navê wê jî 09 e. Di hundirê wê de jî wêneyek heye. Di hundirê wê de jî dîsa folderek heye, navê wê image e û di hundirê image'ê de wêne min daniye, wêne. Ew wêne jî bi vî rengê xwe ya dike û di hundirê 09 de ji bilî vê folderê min HTML'ek jî yanî test HTML jî çêkiriye. Niha li vê derê dixwazim kodên xwe binivîsim. Wek wê carê min behsa kurterêyan kir, yanî kurterê me got eger em doc binivîsin li vê derê em dikarin qalibek HTML'ê amade çêkin, yanî hilberînin. Helbet em kontrol Z bigirin û bila vegire ser cihê xwe. Kurterêyek din heye ku ew jî wek doc dixebite. Li vê derê ew banîşan heye. Banîşanê ku li vê derê binivîsin, eger enter bikin, dîsa heman tişt yanî heman kurterê ye û ji me re qalibek amade li vê derê dinivîse. Edîtor qalibek amade ji me re li vê derê hazir dike. Niha em dikarin di hundirê badiyê de dîsa tiştên xwe binivîsin. Em wek her car sernavekê jê re diyar bikin. Em bêjin em îro behsa wêneyan dikin. Niha em fayla xwe bi riya live serverê vekin. Bila li vê derê em bibînin ku tam çi xwe ya dike. Em îro behsa wêneyan dikin. Li vê derê li ser browserê em dikarin bibînin. Em bêjin niha em dixwazin image'ekê yan jî wêneyekê di hundirê browsera xwe de vekin. Em çi bikin? Li vê derê binivîsin image û ji me çi dixwaze? Ji me source dixwaze yan jî adresê dixwaze. Wêneya me li ku ye? Wêneya me di hundirê foldera neh de, 09 de folderek din heye navê wî image e û di hundirê image'ê de wêne heye. Yanî em divê vê adresê peyda bikin. Em divê vê adresê peyda bikin û li vê derê binivîsin. Em dikarin li vê derê binivîsin image, di hundirê foldera image'ê de jî wêne heye. Niha em dibînin ku wêne li vê derê hate zêdekirin. Em tekstekê niha lê zêde bikin, em bêjin teksta cihgir. Yanî heger wêne bi her awayî nehate xweyakirin, bila tekst were xweyakirin. Em bêjin ev wêneya gulan e. Wek mînak. Tekst xweya nake ji ber ku wêne heye. Dema ku wêne bi her awayî xerab bibe yan jî problemek jê re çêbibe, wê çaxê ev text xwe dike. Niha em bi awayekî adresa xwe bi xwe bi qestî xerab bikin, em bibînin çi dibe. Erê, em dibînin ku li vê derê ew wêneya gulan e. Yanî adresa me xerab bû, wêne nikare li vê derê were xweyakirin, ji ber wê jî teksta alternatîv li vê derê hat û li cihê wêneyê hate xweyakirin. Em viya vegerînin bila wêne xweya bike. Niha eger wêne mezin be yan biçûk be em dikarin wêneyê biguherînin. Em dixwazin wêneyê hinekî biçûktir bikin ji ber ku zêde mezin e em bêjin. Li vê derê me got ku du attribute din hene. Yek panahî ye, em bêjin bila wek mînak 300 pîksel be, yek jî dirêjahî. Dirêjahî jî bila 200 be. Erê. Niha bi vî rengî xwe ya dike. Heger em bixwazin mezintir bikin yan biçûktir bikin, em dikarin ji van her du attributean istifade bikin. Em viya bikin bila baş baştir xwe ya bike. Werin vê aliyê, viya jî bînin vir, bira ku bila tam li ber çavê we be. Erê. Niha em dibînin ku me Elementek terîf kir, image, û me adres li vê derê da, yanî me source dayê, adresa wêneyê me dayê û her wisa me teksta alternatîv da, yan jî eger wêne bi awayekî xerab be ku neyê xweyakirin, divê bikarêner zanibin ku li vê derê wek mînak wêneyek hebûye. Her wisa em dikarin size yan jî qiyasa wêneyê biguherînin bi riya van du attributean. Wêneyek din heye li vê derê, di hundirê Foldera 08 de. Em dixwazin viya jî nîşan bidin. Pêşî em image-a xwe terîf bikin. Niha adresê ji me dixwaze. Adresa me li ku derê ye? Di hundirê 08 de ye. Em herin vê derê ez tiştekî nîşanî we bidim. Li vê derê folderek me heye. Em bêjin Li vê derê ev folderek e, ev jî folderek e. Eger ez li vê derê bim, yanî di hundirê vê folderê de bim, bixwazim vegerim herim ser foldera 08 divê çi bikim? Divê yekê vegerim û paşê herim hundirê 08 û niha di hundirê foldera 08 de me. Heman tiştî ez divê di hundirê edîtorê de jî wisa terîf bikim. Ji bo vegerînê bi giştî li kompûterê dema ku dixwazî adresê bidî bi du nuqte û slash Ev yanî veger, yanî tu vegeriyayî. Yekî veger, yanî yekî bi şûn de vegeriyayî. Qonaxek bi şûn de vegeriyayî. Niha li vê derê her du folderê min xwe ya dikin. Yanî di vê astê de her du folderê min jî hene. Wêneya min adresa wêneyê di hundirê 08 de bû. Niha ez diçime hundirê 08, ji hundirê 08 wêneya du li vê derê peyda dikim û tînim. Vêca niha ez dîsa herime ser vê derê. Ev wêne jî hat li vê derê zêde bû. Ez tekstê alternatîv jî daynim li vê derê. Ez bêjim wêneya du. Û helbet ji ber ku gelek mezin e, ez ê viya hinek biçûktir bikim. Ew jî bi riya attributa panahî width û length. Em bêjin bila ev jî 300 be yan jî bila 200 be, bila biçûktir be hinekî. Height jî bila bêjin 200 be. Lê ez dixwazim ku Ez dixwazim ku viya bînim li xêza din, li xeta nû li vê derê diyar bibe. Ez ê li vê derê dayînim ka min çi bû. Erê ev hat vê derê. Niha ez bêjim li vê derê ez dixwazim sernavekî jî jê re dayînim. Ez bêjim H3 û li vê derê binivîsim ev. Ev wêneya gulberojan e. Em dibînin ku bi hêsanî em dikarin wêneyên xwe bi riya elementa image-ê terîf bikin, qiyasa wan biguherînin, size-a wan biguherînin û her wisa ji adresên cûr bi cûr jî em dikarin wêneyên xwe bînin û di nava HTML-a xwe de cih bidin. Li vê derê me du wêne ji hundirê kompûtera xwe bi awayekî hanîn û li vê derê bar kirin, yanî adresa wan me li vê derê danîn, ev adresek, ev jî adresek û me bi vî rengî wêne li vê derê di nava HTML-a xwe de cih dan û li vê derê tên xweyakirin. Em her wisa dikarin wêneyan ji adresên înternetê jî bigirin û li vê derê wek source yanî wek adresa wêneyê li vê derê bidinê. Ferq nake ku wêne di hundirê kompûtera me de be yan jî li cihek din be em dikarin adresê li vê derê bidinê û ev jî rêyek e ku em bikarin Bi vî rengî jî em dikarin wêneyan adresên cihêreng bînin û di nava HTML-a xwe de cih bidinê. Wek mînak li vê derê min wêneyek vekiriye. Wêneyek ev li ser Google-ê dikarin wêneyek peyda bikin û li vê derê adresa wê heye. Vê adresê kopî bikin û em dikarin niha li vê derê em bêjin em sernavek daynin dîsa wek mînak em bêjin. Wêneya înternetê. Em viya bigirin bila hinekî ev der mezintir xwe bike. Li vê derê em image ekî dîsa terîf bikin û adresa wê jî me ev adres li vê derê kopî kir. Niha di hundirê source ê de em dikarin adresa înternetê bidinê. Erê me adres da niha em dikarin vegerin ser fayla xwe. Erê hinek mezin xwe ya dike em dikarin viya jî biçûk bikin. Em viya bînin xwarê bila li jêr bi. Teksta alternatîv niha ne pêwîst e. Em dikarin panahî û dirêjahiya wêneyê terîf bikin. Em bêjin bila panahî wek mînak 300 be. Em dibînin ku wêne biçûk bû. Ev lînk me ji ku anîbû? Ji înternetê me anîbû. Yanî ne li ser kompîtera me ye. Ne şert e ku wêne li ser kompîtera me bin. Em dikarin ji cihê din jî wek source jê re diyar bikin.